Bi navê Yezdanê Dilovanê Mihrîban, silafê Xwedê li we bin, dem û çaxê we xweş û geş bin hemû guhdar û bînerên êzgeha Bûyer FM. Hûn li ser pêla 103.5 li me guhdar dikin û di rêya rûpela me de Bûyer Erebî bi awayekî zindî li me temaşe dikin. Ez Mazin Harûnî me, ez ê di rêya bernameya Çirûskên Rojiyê de rojane heyva Remezanê ez ê bi we re bim, hêvîdar im em sûdê ji naveroka hemû xelekên vê bernameyê bigirin. Navnîşana xeleka me ya îro jî gelê xwîşk û bira, Giringiya dadmendiyê di ol de û di avakirina welata de. Hîmek ji hîmê herî sereke yê ku hemû ol û bawerî pê hatine, hemû şaristaniyê di dîroka mirovahiyê de li ser ava bûyî bi rengekî baş bi rê ve çûyî, hîma dadmendiyê ye. Ji ber wilo jî hinek zanyarên ola îslamê jî gotina erê rasta hîmê ola îslamê jî pênc in, Şehadeta, yanî eşhedû en la îlahe îllallah we eşhedû enne Muhammeden Resûlullah û mêja û rojiya û zekata û heca. Lê belê hineka lê zêde kiriya gotine dadmendiyê jî, edalet. Edalet jî gotine ev jî rukneke, hîmeke ji hîmên ola pîroz. Bi rastî axaftina we jî heger ku em di ber çav re derbas bikin û di mejiyê xwe de jî bixwînin, em ê zanibin ku axaftina we rast e, di ciyê xwe de ya û pir giring e. Ji ber çi rast e? Ji ber Xwedê Teala di pirtûka pîroz de dibêje, Innallaha ye'muru bil-'edl. Innallaha ye'muru bil-'edl wal-ihsan ve îta'i zil-qurba ve yenha 'anil-fehşa'i wal-munkeri wal-begî ye'izukum le'allekum tezekkerûn. E emrekî Xwedê Teala ye ku em edaletê em bikin. Em însanê adil bin di jiyana xwe de. Em însanê adil bin bi derdorê xwe re. Em însanê adil bin di axaftinê xwe de. Em însanê adil bin bi şehadeta xwe de. Em însanê adil bin di malbata xwe de di nav zarokê xwe de. Em însanê adil bin di têkiliyê xwe yê bi hevjînê xwe re. Heme tiştê ku bi me ve eleqedar, têkiliyên me û wê bi hev re hebin, lazim e em bi awayekî adil pê re tev bigerin. Ji ber çê? Ji ber wekî me gotî Xwedê Teala di pirtûka pîroz de gotiya Innallaha ye'muru bil-'edl û Xwedê Teala jî pêxember û nebî jî hemû şiyandina Gotine liyeqûmen-nasu bil-qist, yanî mebesta Xwedê jî, meqseda Xwedê jî ji şandina pêxemberan hemûa jî liyeqûmen-nasu bil-qist, ji bo xatirê edalet, qist edalet a, dadmendî ji bo xatirê di nav insana de, di nav mirova de were rûnandin. Çima nê Xwedê Teala di navbera edaletê û îhsan de wek hev li pey hev anîne, Innallahe ye'muru bil-'edli wel-ihsani we îta'i zil-qurba. Her sê li pey hevdu anîne. Ji ber ev tiştê hinê yek jê têkiliyê me ne bi kesayeta me ve girêdayiye, yanî divê kesayeta me Dadmend bê, adil bê, Innallâhe emru bil-edl wel-ihsan, ihsan jî elaqeta me di navbera me û Xwedê de ye, em karin bêjin ser esasê elaqeta me û Xwedê bi çi rengî bi hev re ye. We îtâî zîl-qurba, îdî elaqeta me bi derdorê me re. Ev her sê tişt bi hevdû ve girêdayîna. Eger em şîrovekirina Pêxember jî vegirin eleyhî selatû weselam ji axaftina îhsan re, Pêxember aleyhi selatu weselam dibêje, En te'budallahe ke'enneke terah fe in lem tekun terahu fe innehu yerak. Yanî tu îbadeta Xwedê bikê wekî tu Xwedê dibînê. Wek Xwedê li ber çavê te bê, bi wî rengî tu îbadeta Xwedê bikî. Yanî eger yek Xwedê her tim li ber çavê wî bê wê çilo bikê? Yanî bi muraqeba Xwedê dihisê ekîd e. Fe in lem tekun terahu fe innehu yerak. Eger tu wî nabînê lê belê ew te dibînê. Erê belkî îmkan tune ye em Xwedê bibînin niha. Lê belê Xwedê her tim me dibînê, her tim em bin çavê Xwedê de ne. Di rûniştinê xwe de, di axaftinê xwe de, danûstandinê xwe de, di têkiliyê xwe de, di kirîfirotina xwe de, di meyzandina xwe de, di hemû tiştê xwe de em di bin çavê Xwedê de ne. En te'budallaha ke'enneke terah fe in lem tekun terahu fe innehu yerak. Meyzê têkilî divê ser çi esasî însan tev bigerê di jiyana xwe de. Edalet, Kesayeta me divê bi edalet bê, têkilî divê ser esasê îhsan bê, têkiliya me bi Xwedê re nasîbûna me ji Xwedê re, navbera me û Xwedê de û naskirina me ji Xwedê re divê ser esasê îhsan bê, we îtaî zîl qurba. Yanî em vêca wê edaleta xwe, wê têkiliya xwe bi Xwedê re ku ser wî esasê rast û dirist ku em bi Xwedê re Em em adil bin. Îdî em wêna ser wî esasî em têkiliyê xwe jî bi derdor re ava bikin. Eger nêzîk bin û eger dûr jî bin. Ji ber wilê jî Xwedê di ayeta xwe ya pîroz de dibêje dibêje Şehidallahu ennehu la ilahe illa hu wel melaiketu we ulul ilmi qaimen bil qist. Xwedê Teala her tim bi edaletê radibe. Û navek ji navê Xwedê ye navê Adil. Gelo em misilman, îro yê em bawermend, yê îro em bi rojî, em çiqasî adil in? Em çiqasî edaletê di jiyana xwe de pêk tînin? Biraderek jî li vê dirê tînê bîra min dibêje, Edalet ruknek ji erkanê îmanê ye li cem şîayê îthnaeşerî ne li cem sunna. Wextê min got jî rast e xeberê te ye saeta te xweş bê mala te jî ava bê, min got hin li cem hinek zanyarên ola îslamê. Min bi nav nekirin rastî ji ber Rastiya xwe divê li cem sunna jî edalet rukn bê, ruknê îmanê û îslamê bê, divê li cem şîa jî bê û cem sunne bê, divê li cem ev nerîneke mu'tezîla ye jî teb'en, mu'tezîle jî vêna dibêjin, divê li cem hemû teyaratê fikirî û yê fiqhî û mezahibê îslamê bin, çi kesê bawermend divê ruknek bê li cem xiristiyana, divê ruknek bê li cem yehûdiya, divê ruknek bê li cem zeredeştiya, divê ruknek bê li cem îzdiya, divê ruknek bê li cem hemû ol û baweriya, divê ruknek bê di jiyana mirovahî de. Ne meselet heme tenê bi ol û bawerî ve werê girêdan. Divê ruknek bê di kesayeta her însanekî de. Jiyana wî na ser dadmendiyê, ser edaletê ava bibe. Însanekî ne adil bê wê çilo tev bigerê? Însanekî ne adil bê wê çi kasî karibê di jiyana xwe de rast û dirist bê bi derdorê xwe re? Wê çi qasî karibê rast û dirist bê bi kesayeta xwe re berî bi derdorê xwe re? Di malbata xwe de bi hevjînê xwe re wê çi qasî bi hevjîna xwe re wê çi qasî bi rast û dirist bê? Çiqasî karibê têkiliyê wî pê re ser esasekî dadmendî û edalet bin zulmê li xwe jî nekê li wî jî nekê eger jin bê heger mêr bê. Wê çiqasî karibê adil bê bi zarokê xwe re. Malbata xwe ya herî teng de. Hej vîna nekê û hej vîna bikê û qedrî vî bigirê û qedrî vîna negirê û bêdiayiya li vî bikê û dia ji vî re bikê û mal bidê vîna û vî ji mehrûm bikê û qenciya bi vî bike û qenciya bi vîna neke û vî ji qenciyê xwe mehrûm bike, bi devliken bi vîna re bê û dev bi acizî li viyê dîtir binerê. Yanî wextê ku însanek di kesayeta xwe de, di jiyana xwe de ne ne însanekî em bêjin dadmend bê, însanekî adil bê, gelo wê bi derdorê xwe re wê bi çi rengî bê? Ji ber wile jî em dibêjin ne heme tenê lazim e îdî em bi ol tenê ve girê bidin. Em bi baweriyê tenê ve girê bidin. Ev giringiya wê ne di ol de. Di bawerî de, li cem Xwedê, li cem Pêxember aleyhî selat weselam. Yanî ku em mînakê edaletê di jiyana Pêxember de aleyhî selat weselam em ber çavê xwe re derbas bikin, wellahî em ê nikaribin bihijmêrin. Ji ber pêxemberekî adil bû. Hemû jiyana wî ser esasekî edaletê dimeşî Pêxember aleyhî selat weselam. Hemû têkiliyê wî na ser esasê edaletê bûn Pêxember aleyhî selat weselam. Yek mînakê ku pêxember zulmek li însanekî kiribê tune ye. Belkî bê hemdî xwe tadariyeke wî gihabê hineka ku jê re gotibin jî heta ser asta ku pêxember dibêjin yanî em di edebiyatê xwe yê misilmantî de em dibêjin em bijin pêxember rojekî di mêjê de bû yan jî mewqifekî de bû yan bûyerekî de bû pêxember bi sêwaka xwe dibêjê sef rast dikirin. Dibê yekî got bi zikê xwe girt got ez êşandim. Dibê pêxember jî zikê xwe jê re kirasê xwe ser rakir Û gotiye de ka dar da dest, ew sêwaka da dest, got di heyfa xwe ji me hilêne. Yan jî yek hate cem Pêxember aleyhi selatu weselam bi berstika wî girt, hewlo perstika Pêxember girt, yê wilo girt û kişand. Got, got, got i'dil ya Muhammed. Got edaletê bike ya Muhammed. Pêxember aleyhi selatu weselam gotiye, Illem e'dil femen ye'dil. Eger ez ne adil bim ma kî edaletê bike? Ka xwesteka te çi ya? Tu çi dixwazî? Go mal bide min, pera bide min. Ne malê te ye û ne malê bavê te ye. Pêxember eleyhi selatu weselam destî wî na girt dibêje bêr ser newalekî hinek yanî pez bûn, deveh bûn ka çi bû di wê newalê de. Go li vê newalê binere tu çi dibînî? Go ez vê dibînim, pez dibînim, deva dibînim. Go here rajê de hemûyî li pêşa xwe bajone hemiş te re. Ew jî çû nav miletê xwe got herin hûn cem însanekî ez cem însanekî hatime tik kes li cem wî na zulmê nabînê û heqê însana naxwê û însanekî comerd e, însanekî kerîm e, însanekî danekî didê dana ku ji ti ca ji feqîrtiyê netirsê. Herin xwe bigihênê de. Herin îmanê û baweriyê pê bînin. Ji em wegerin ser xala xwe ya duyem. Xala duyem jî di avakirina welata de gelo çiqasî dadmendî ciyê xwe digirê? Wellahî welatê ku dadmendî tê de ne ruknek bê, yê esasî bê ji herî jor heta herî jêr yan jê tersî wê ne em bijin ji herî jêr heta herî jor ku tevgera wan ne ser esasê edaletê bê wellahî ew welatê hilweşê. Ew sîstemê hilweşê. Eger bimînî jî heta demekî, heta çend salekî wellahî wê hilweşê. Bi deha bi sedê sîstemê dinyayê desthilatdar li ber çavê me ne. Ku hilweşehan kêm zêde hilweşehan. Salekî kêmtir, deh sala zêtir, 20 sala emrê wa dirêj kir, sed salî emrê wê dirêj kir, 50 salî dirêj kir, çiqasî dirêj kir bila dirêj bike. Dawiya wê na hilweşeha. Eger ol û bawerî jî bin wextê ku ji rêya pêxemberê xwe derdikevin dihilweşihin. Me dît misilmantî jî heta heta astekî em nabêjin bi giştî li ser suneta pêxember bû, ser şopa pêxember bû aleyhî selat weselam, heta astekî karîbû xwe bigirê. Lê piştî wê na wextê zulm çêbû, wextê kuştin çêbû, wextê bû meseleta desthilatdariyê û desthilatdarê wa şerê hevdû kirin, bira bira kuşt ser xatirê hukum, Mam û pismama û biraziya hevdu ku ser xatirê hukum, misilmana, mu'mina yê ku Xwedê Teala derheqê wa de dibêje innemel mu'minûne ixwe wekî roja me ya îro niha min ber çavê xwe dibînin, hevdu kuştin, mezheb û taîfe çêbûn, sunne û şîe çêbûn, hevdu kuştin, fatimî çêbûn, selcûqî çêbûn, niza eyûbî çêbûn, yê dîtir çêbûn, yê dî çêbûn, yê dî çêbûn, ebasî bûn, umewî bûn, her hukmekî em bêjin Serdemek ji serdemê zeman bir, îdî me dît di nav hev de dawiyê de Xwedê Teala zalim in, ji wa zalimtir ser wana meselet kirin, hemû jî têk birin. Yek nehiştin. Çima nê? Ji ber edalet nema, em behsa misilmantiyê dikin. Û vê ca em ji xwe re li ber çavê dewletê dinyayê meyzênin. Îmbratoriya Farisî meyzênin, Îmbratoriya Romanî meyzênin, Îmbratoriya Yonanî meyzênin, Îmbratoriyê dinyayê hemû wa em çiqasî em li wana li meyzênin, li ber çavê xwe re derbas bikin, dawiya wa çi bû? Dawiya wa hilweşehan. Ji ber çi? Sedemê herî sereke ji ber zulm dikirin. Ne adil bûn, zalim bûn. Nav hev de zalim bûn, ji miletê xwe re zalim bûn. Tefrîqe tê xistin nav miletê xwe de. Bi çavekî yek li miletê xwe nedimeyzandin. Heq û mafê miletê xwe, gelê xwe nedidanê de. Îro jî Sûriya ku îro em li ber çavê xwe dimeyzênin, eger her kesayetek di Sûrî de wellahî xwe nebînê ku ino gihaştiye mafê xwe, wellahî em zanibin dom nake. Divê her însanekî neşteciyekî Sûrî bibînê ku gihaye heqê xwe, heqê xwe tam biriye. Wê çaxê em ê zanibin wellahî edalet ava bû. Wê dom bike. Xêr heya. Mizgîniyê xêrê hene. Lê wextê ku em meyzênin filan taîfe girt û filan taîfe da alîkî û filan mezhebî girt û filan mezheb da alîkî û filan grûp girt û filan grûpê dîtir da alîkî û kuştinên navxweyî çêbûn wekî niha ku em dibînin hinek bi navê Sunna ba dikin û hinek di navê Şîa ba dikin û hinek bi navê Elewiya ba dikin û hinek bi navê Umewiya ba dikin û hinek bi navê Ebbasiya û Alilbêt û Şîa ba dikin û em dimeyzênin kuştin û talankirin û wêrankirin û qirkirina di nav wa de heyî wellahî em nagihne ti encama. Yanî em ji xwe re nafikirin, em nabêjin gelo em gihane çi halî, ji bo çi em gihane vî halê hinê. Mane ji bo xatirê wê hişmendiyê bû, wî aqilê ku em bi rê ve dibirin, em hukm dikirin em gihane roja îro, em gihane vî halê hinê. Wellahî ez tiştekî vekirî bêjim gelî bira. Aqilê ku misilman gihandî vî halê hinê, sedemê wê sereke ku misilman dîroka xwe pîroz dibînin û dîrokeke cinetî dibînin û dibînin bê şaştî. Em bi vî çavî li dîroka xwe dimeyzên. Ji ber wilo jî çiqa misilman rojekî pêş de diçin, dibêjin divê em vegerin dîrokê. Divê em weke dîroka xwe bin. Xwe paş de vedigerênin. Emir pêş de diçê, dinya pêş de diçê, dinya tê guhertin, ew jî ji ber çavekî pîroz li dîroka xwe dinerin, bi çavekî bê şaştî li dîroka xwe dinerin, bi çavekî bê kurt û kêmasî li dîroka xwe dinerin, dîrokekî wekî dîroka melayketa dilê dinerin, wilo bi wî rengî dinirxênin, ji ber wilo jî her tim aqilê wana, rihê wana, canê wa, kiryarê wana dibêjin em vegerin wê dîrokê. Wellahî dîroka misilmana jî û dîroka gelek miletê dîtir jî tijî şaştî û tijî kurt û kêmasî û tijî zulm û pevçûn û mezhebiyet û taifiyet û ya dîtir û ya dîtir tê de hebû. Çima em ê xwe vegerên wê rojê? Ji piştî wefata Pêxember eleyhî selat we selam tu pê bigirê şer û pevçûna dest pê kir heta roja me ya îro ava em dibînin ber çavê me ya. Hinek dibêjin wela Umewî vegeran û hinek dibêjin welahî Şîa vegeran. Hinek dibê Elewî vegeran, hinek dibê Benîl Ebbas vegeran. Em dixwazin vegerin berî 1400 salî. Divê em bi çavekî nirxandinê em li dîroka xwe binerin. Bi çavê aqilê xwe em li dîroka xwe binerin. Em bi eqlane aqilmendê me yê misilmane bi destpêkê de Yê ku bi rojî ne îro di meha pîroz de gelî rojîgira misilmana, bawermenda Xwedênasa, em li aqilê xwe vegerin. Dîroka me ne dîroka melayketa bû. Dîroka me ne dîrokeke bê nakokî û bê kuştin û bê talankirin û wêrankirin bû. Wellahî tijî bû. Bes em xwe bi şûn de bidin û xwe vegerînin dîroka xwe û her yekî bi navê bav û kalê xwe bakê. Heta şî heta hişmendiya me ev hişmendiya, aqilê me jî ev aqil e halê me jî ev hal e bê. Her yekî yê bi netewa xwe bakê, her yekî wê bi qewmiyeta xwe bakê, wê qewmiyeta xwe pîroz bibînê, wê mezhebê xwe pîroz bibînê, wê nerîna xwe pîroz bibînê, wê taîfa xwe pîroz bibînê, Wê bijê yê dîtir şaş a, wê bûyerê berî hezarê sala bînê bike mînak ji xwe re îro û di encamê de qetil'am û qirkirin û wêrankirin wê çêbibe û sulh çênabe bi vê hişmendiya hinê. Divê em vê dîrokê binirxênin, şaştiyê wê bibînin, ji xwe re sûd jê bigirin, em careke dîtir dubare nekin. Ber çavê me ye, Ewropa li ber çavê me ye. Di serdema hevdehê de, di serdema em bêjin hefta de, ê zayînê de em bêjin çiqasî hirûbê taifî û mezhebî di navbera katolîk û protestand û ortodoks de çêbûn, da qirkirin çêbûn ji zulm û tehdariya wan e û dawiya me dawî li hevdu rûniştin, aqilmendê wa lev rûniştin û gotin em sulhekî bikin, ma heta kengî em ê xwînê birjênin? Her yekî bi mezhebê xwe, her yekî bi dînê xwe, her yekî bi ola xwe, her yekî bi taîfa xwe û em di jiyana xwe bi hev re derbas bikin, jiyanek em kes tadê li kesî neke û kes zulmê li kesî neke û edaletekî di nav xwe de em rûnênin û civakekî xweş em ava bikin. Yanî heta kengî em ê vê aqilê hinê de bin? Heta kengî em ê zulmê li hevdu bikin? Em ê welatê xwe hilweşênin û em ê bikin meydana gura û keftar û çeqela werin qeta ji laşê me bikin û bi me bi destê hevdu me bidin kuştin. Eger em mu'min in, em bira ne, eger rast e em bawermend in, baweriya me bi Xwedayê yek tê, bi Pêxember Muhammed tê aleyhi selatu weselam, bi Qur'ana pîroz tê, wellahî divê em li ser masa diyalogê rûnin û em aqilê xwe bişixulênin û tişta dîrokê xwe hemûyî bavêjin, qirêja wê bavêjin û qenciya wê jî bînin roja îro û em karibin biratîkî û xweşiyekî û edaletekî di nav xwe de ava bikin, her yekî bi zimanê xwe, her yekî bi ola xwe, her yekî bi çanda xwe, her yekî bi baweriya xwe, her yekî bi kultura xwe, her yekî bijî. Lê kes heqê kesî nexwê, kes te'dê li kesî nekê, kes zulmê li kesî nekê. Bi vê bi vê hişmendiya hinê em ê karibin welata ava bikin. Bi vê edaleta hinê em ê karibin welata ava bikin. Divê saziyê me jî edaletê bikin. Em behsa herêma ku niha em tê de tu ji komîna bigirê ya herî jêr ya ku di nav civakê de tevdigerê kar û erkê wê na heta destê me yê herî jor. Divê her karmendekî tê de xwe bibînê berpirsiyar ku edaletê bi cî bînê. Zulmê nekin. Saziyê me tev jî Mesîhî tê de hene, Ereb tê de hene, Kurd tê de hene, cuda cuda bawerî tê de hene, hemû pêkhateyê vê herêmê tê de hene ciyê xwe digirin. Banga min ji hemûa re ye. Divê her yekî pêşiya Xwedê Teala, pêşiya demîr û wijdanê xwe û pêşiya vî gelê hinê û vî miletê hinê û ev qa qurbaniyê ji bo xatirê avakirina vî welatî, ji bo xatirê ev gelê hinê jiyanekî bi rûmet, jiyanekî azad pev re bijî, Ev qa xwîna rijehayî pîroz ser axa vî welatî ev qa şehîdê çûyî divê xwe di ber wê xwînê de û va destkeftiya de xwe berpirsiyar bibînê û edaletê di nefsa xwe de ava bikê û di karê xwe de ava bikê û ji dev hîla û pîla û mehsûbiyat û reşwe û bertîl û êdî tir û wasta berdin. Ji bo xatirê em karibin welatekî adil em ava bikin. Tu ji zaroka bigirê heqê xwe tê de bibînê heta kal û pîra heqê xwe tê de bibînê. Hemû kes tê de heqê xwe bibînê. Hemû kes xwe xwediyê vî welatî bibînê û vî welatî bibînê ji xwe re. Ne bi vê aqilmendiya hinê bê em ê nikaribin welata ava bikin. Ne bi rihekî berpirsyartî em nêzîk bibin tev bigerin em ê nikaribin. Her hemwelatiyekî ku îro di vê axê de jiyan dike divê bi rihê berpirsyartiyê wekî Pêxember aleyhî selatû weselam dibêje, Kullukum ra'in we kullukum mes'ûlun an ra'iyetihî. Hûn hemû şivan in û her yekî berpirsyar e tişta ku di bin destî wî nade. Ji ber wilo jî gelî xwîşk û birayê hêja, cihê dadmendiyê û edaletê çi qasî Xwedê Teala nirx û qîmet dayê de û navek ji navê xwe kiriye adil û pêxemberî wîna jiyana wî tev ser edaletê bû, tevgera wîna hemû ser edaletê bû. Em pêxemberê xwe ji xwe re bikine mînak û em rêya ku Xwedayê me ji me re nîşan dayî em em bi wê rê bişopênin. Eger em bawermend in, eger em Xwedênas in, divê em bi vî rengî bin. Hemû jiyana me ser edalet û dadmendî û wekheviyê ava bibe. Ji bo xatirê em karibin biratiyeke xweş û jiyaneke rast û dirist û azad wekhev em ava bikin bi hevdû re û em karibin layiqî navê Xwedê adil bin ji bo Xwedê Teala jî arîkarê me bê, piştgirê me bê, piştgirê rastiya me bê û zanibin jî însanê adil, însanê rast, însanê dirist her tim serkeftiya, her tim serketiya, her tim li pêş a, her tim Xwedê li pişta wî naya, ku yek jî bê, Xwedê Teala wî dikê gelek û eger însanekî zalim bê, ku pir jî bê, Xwedê Teala bi zulma wî na wî tune dikê. Hûn bimînin di edaletê de û di aştiyê de û bimînin di xweşiyê de û Xwedê Teala arîkarê me bê û vê zulmê li ser mirovahiyê giştî rakê û ser miletê me rakê û ser ehlê Sûrî jî bi giştî rakê ku îdî nema zulmê bibînin û em karibin di welatekî dadmendî tê de hîn bê, dadmendî tê de li pêş bê û her însanek jî tê de bi maf bê û saeta we xweş bê, Xwedê qebûl bike heta demeke dîtir jî bimînin di xêr û xweşiyê de. Ditirsim ez ji wî halî, ji xêra.